Dilxwaz ew konsert ji aliyê kîjan hunermendan ve hatiye amadekirin û madem bo piştgiriya pêşmergeyan e, pêşmerge jî tê de beşdar in? Belê êvar baş Sîma ez niha li li holê me li cihê ku konsert tê lê li darxistin sendîkaya rojnamevanên bi bore hunermendên Rojavayê Kurdistanê xwe dane hev ku îro Vê konsertê lê dar dixin ji bo piştgiriya hêzên pêşmerge yê ku şerê DAIŞ dikin. Di vê konsertê de jimarek mezin ji hunermendê Rojavayê Kurdistanê hazir in. Hem di heman demê de hunermendên ji Bakurê Kurdistanê jî hazir in. Dixwazin bi gor ku dibêjin bi dengê xwe tevlî vî şerî bibin û piştgiriya hêzên pêşmerge bin. Xelk hêdî hêdî tên sîma, hêdî hêdî xelk tên dijivin. Di demek nêzîk de wê konsert bê lidarxistin. Yek ji kesên ku ev konsertê han amade kiriye em dixwazin pêr biaxivin ew jî hunermend e Ezîz me re ye. Em dixwazin tevlî me bibe. Bi rastî hingî îstiqbal Pêşwaziya xelkê dikin ji ber lo em dixwazin çi me re bêje hûn çi dixwazin di vê konsertê dibêjin ji bo pêşmerge û ji bo hemû temamê xelkên Kurdistanê. Berî her tiştî silav bo Rûdaw ew hemû şûnekê li gel me ye. Ya em e Yekîtî Hunermendên Kurdistan dixwazin namayekê bigihînin xelkê xwe, xelkê Kurdistan bi çar parçeyê Kurdistan jî pêşmerge Navekî wek bêjin pîrozbahî muqedes e li gel me, li gel Kurdan her çar parça. Em jî weke hunermend û bi hevkariya hunermendên gelek hêja em dixwazin piştgiriya ew pêşmergera bikin li senger dane. Spasiya wan dikin çûne Kobaniyê, hêviya me vegerin vegerin hesekî îro di xeteriyê de ye bi rastî yanî em hez dikin em jî piştgiriya pêşmerge bikin vegerin welatê xwe, vegerin piştgiriya miletê xwe bikin. Û dîsa jî ez ê bêjim spas bo Rûdaw Bergu li gel Kurdê di Rojava li hemû demekê de pê re ye. Belê Sîma xelk tên hêdî hêdî heyecan di holê de heye. Demek nêzîk de konser jî dest pê dike. Hunermendekî bi nav û deng ji Bakurê Kurdistanê jî hazir e. Bi bilîtan e yan jî bê bilît xelk tê tê de beşdar dibe? Na na bê bilît e bê bilît e. Dawa ji hemû kesî re ye, her kes dikare beşdar bibe bê beramber bi rengekî hemûk jî hemû hunermend jî bi rengekî xwebexiş hatine ji bo vê konsertê hazir bin. Birader jî cete ye, ew jî hunermendê Bakurê Kurdistanê ye. Baş em nerîna birader jî bigirin ku li Rojava jî tê hezkirinê. Belê bi rastî birader li her derê hazir e û ji bo Rojavayê Kurdistanê jî tiraye û îro jî distirê. Mamoste em dixwazin ji te bipirsin. Yanî nerîna te hîn strana kare rola xwe bilîze û hêzên pêşmerge biparêze û piştgiriya wan bike. Hîn rola stranê maye di nerîna te de? Belê hîn rola stranê heye lê îro xebata pêşmerge dike stranînkî derbas kiriye. Yanî di her sînorê Kurdistanê de şervanên Kurda êdî stran tune bijî ew bi xwe strana li cepha ava dikin û dihûnin û Kurdistanê diparêzin. Berê me stran ji bon şiyarbûna Kurdistanê çêdikirin. Berî sîh salî, 40 salî, 50 salî îca ji bon halanbûnê em çêdikin û ji bon pêşketina çanda Kurdî ye temen. Stran her dem perçakî jiyanê ye, her dem lazim e, her dem bê stran jiyan nameş. Şer jî nabe. Hunermend berader te gelek stran ji bo şoreşa Sûriyê got û te ji bo xelkê Sûriyê, ji bo Rojavayê Kurdistanê bi taybet te tiştekî nû hazir kiriye ji bo Rojavayê Kurdistanê? Min strana Kobanê amade kiriye, min hîn bela nekiriye, înşallah demek nêzîk ez ê bela bikim. Te îro çi stranê bêjî ji bo temaşevanê ku îro hazir dibe? Îro ez hebkî bêhazirî bûm, wextê hevala ji min got mê strankê her kes ji bon pêşmerga bêjin. Min stranek ji bon pêşmerge jî amade kiriye, lê ew hîn tomar nebûye, belav nebûye, lê ez ê vê carê strana Darvanî û pêşmerge rehmetiye Tehsîn Taha Diyarî min kiribû û min xistibû albuma xwe, ez ê îro li vê derê pêşkêşî we bikim. Di strana vê Kobanê de navaroka wê çi ye? Çi dixwaze bêje ji bo xelkê Kobanê? Tu çi gotiye di wê stranê de? Parastin û berxwedan e û serkeftin e, mizgîniya serkeftinê ye. Me dema şerê Kobanê dest pê kir, min gelek car li ser Facebook jî min got Kobanê ez strana têkçûna. Dikari bi stranî bêjî ji me re bi rastî xwe. Ez strana têkçûna te red dikim, ez ê strana serkeftina te bêjim. Dikari bi stranî bêjî ji me re. Ez stranî nebêjim, ema gotinê di bîra min de ez bêjim. Çûm Kobanê çar dergeyê, li her dergî neyar heye. Ez ez ez. Belê belê Sîma bi rastî xelk hêdî hêdî hazir dibin. Demek nêzî ku min got jî konsert dest pê dikin. Hunermendek dijî bi nav û deng ez dixwazim ew jî bi rastî pêşmerge jî hazir in. Sîma te pirsek kir destpêkê de got pêşmerge jî pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê jî li vê dikê ne. Ew jî dixwazin gotina xwe bêjin. Destpêkê de herin cem pêşmergeyek ji van pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê îro hûn jî hazir in di vê konsertê de. Hûn hatine hazir dibin tu çi dixwazî bêjin? Bi rastî destpêkê de ez spasiya hunermendê ku niha hazir bûne û ti caran hunermend wek ti caran yanî ferq û cudayî xwe tinê ber pêşmergekî ku çek radikêye. Ez kanim zekir bikim ku dema ku şerê rêzgarbûna Şengalê de bû, dema ku me hunermendê xwe dibîstin moraleke pire mezin me re çêdibû. Ewana jî karwanê serkeftina me berdewam dikin. Bi rastî ti caran ez bêjim ferq û cudayî tine ne, ew jî wek me pêşmerge ne. Çawa em çekê re Hîn stran stran we we heyecan dikin, piştgiriya we digirin weke pêşmerge hûn dibînin di va strana de. Gelek gelek dilxwaz, gelek miralê me re dikin. Bi rastî çi nivîskar bê, çi helbestvan bê, çi hunermend bê bi dengê xwe mirale pêşmergan gelekî re dike bi sîngerê şer de û pir birhan û cuda ew ê me jî hene li meydana şer. Belê Sîma hunermend Mehmûd Ezîz jî got ew ji milav û deng li Rojavayê Kurdistanê Tê çi strana bêje di vê konsertê de mamoste? Walla ame bijî pêşmerge. Silav ev şeva me silav bo pêşmerga me çêkiriye bi navê Yekêtiya Hunermendê Rojava. Tu wek serokê vê sendikeyê çi dixwazî bêjî di vê şevê de? Xwedê me xwest em piştgiriya pêşmerga bikin. Em şevkê ji bo pêşmerga çêkin silava ji pêşmergar bişînin û her hunermendek strankê bo pêşmerga bêje em jî em pêşmerge ne bi hunerê xwe û em deh teqrîben hunermend em amade bûne mîvanê me jî çar mîvanê me hene Birader Musîkî Seîd Gabarî Zêdan Ebû Ferîd û Ronî Can ev jî mîvanê me ne û êdî jî ê me ne ê yekêtiya me ne em dixwazin vê şevê çêkin silav bo pêşmerga. Belê, belê Sîma Ogo min got ev konsert Başe Dilxaz ew hunermendana piranî yê xelkê Rojavayê Kurdistanê nin. Li Rojavayê Kurdistanê şervan jî şer dikin. Ewana bo piştgiriya şervanan jî qe behs nekirin. Tenê bo pêşmerge? Belê ez dixwazim vê pirsê ji wa bikim. Yanî piştgiriya we ji bo pêşmerge ye, ji bo hêzên din ê Kurdî ê ku ana li Rojava şer dikin û piştgiriya we ji bo wan ye jî? Bo pêşmerga, bo leşkerê Kurdistanê giştikî. Em piştgiriya leşkerê Kurdistanê bi tevayî dikin û her bijî her çar parçeyê Kurdistanê serkeftin bo miletê xwe. Belê Sîma ez dixwazim bes derfetkê bidime hunermendek ji Kobanê jî ew jî yek ji kesê ku ev konsert hazir kirin û bi xwe hunermend e jî û ji xelkê Kobanê ye. Tişt dixwaz bêjin vê rojê de? Destpêkê ez spasiya Rûdaw dikim, spasiya hazirbûna we dikim. Em wekî Sendîka Hunermendên Rojava, Sendîka Hunermendan me ev konser çêkiriye, ev mehrecan çêkirî bi navê Silav bo Pêşmerge. Deh hunermend amade ne. Me telefonê giyan kirî, me tiştê wan çêkirine û birova ji bo wan hazir kirine û temam kirine. Her yek straneke wî heye, stran teban ji bo pêşmerge ye. Ew pêşmergeyên qehreman Ew ê ku welat diparêzin li Kurdistan, li Başûr, çûn Kobanî, çûn Şengal, çûn kê derê û serbilind bûn û serkeftî bûn. Hevkara min Sîma pirsek jî kir, ez jî vê pirsê dubare dikim. Piştgiriya we û silavê we tenê ji bo pêşmerge niye, hemû bo hemû hêzên wek hêzên Yekîneyên Parastina Gel û ew jî ana li Rojava rastî şerê DAIŞ tên. Bi rastî hurmet û silavê me û dilê me digel hemû kesan e ê ku her kesî welatê xwe diparêzê û sînorê xwe li sînora disekinê û xwînê xwe canfîda dike. Lê hema Ev festîfal di bin navê Silav ji bo Pêşmerge ye. Ev bi taybet ji bo Pêşmerge ye. Ji ber ku Pêşmerge di demê îro de di rexê pêşî de ye, di wek dibêjin di sînora pêşî de, di xetê yekemî de ye. Belê Sîma bi rastî ez dixwazim bêjim ku a konser jî rawestiyaye ji bo ku dest pê bikin. Yanî ew piştî ku rastixwe me xelas be wê konsert dest pê bike ji bo xatirê ku muzîka xwe dest pê bikin. Yanî em karin bêjin ku xelk hîn hêdî hêdî tên. Belê gelek spas bo hemû ew hunermendê ku beşdar bûn di bultena me de û herwisa spas bo Dilxwaz Palevî nûçegiyanê me bû ku li nav konsêrta Silav bo Pêşmerge bi me re bûn.